Kurdên Rojava temaşevanên hêja çi li welat bin, çi li dervey welat bin, çi li Ewropa bin gelekî zîrek in bi rastî. Kar dikin, tembeliyê nakin. Ji kar hez dikin Kurdên Rojava. Bi rastî jî mirov bi wan serbilind e. Gelek ji wan di karê gastronomî de kar dikin. Yanî di karên restorantan de, di karên otêlan de, di karê xwe xwe de jî serkeftî ne. Yek ji wan Rêber Fehmî Îsa ye. Ciwanekî ji Tirbe Spî ye, li Nemsa dimîne, li gel malbateke din ya Kurd xwaringehek bi şiriktî vekiriye, yanî ortaxî vekiriye. Di wê xwaringehê de ew binêrin xwişka xwe, birayê xwe, pismamê xwe, zavayê xwe, hemû malbata xwe û zavayê xwe hemû xistine wê restorantê, hemû bi hev re kar dikin. Yanî restoranteke malbatî ye weke Ewropiyan. Piraniya Ewropa Ewropiyan restorantên malbatî ya jî otêlên malbatî ava dikin. Mesele ne tenê ev e. Mesele ew e ku rêber gelekî alîkariya penaberan jî dike. Hefteya derbasbûyî li gel tîmeke futbolê û şîrketeke kompaniyeke otomobîlan ahengek li xwaringeha xwe saz kir. Hemû dahata wê ahengê ji bo 30 malbatên koçberên Ukranî pêşkêş kir. Bi vî karî li Nemsa îmajeke gelekî baş da Kurdên Rojava. Rêber ciwanekî ji bajarokê Tirbî Spiyê yê Rojavayê Kurdistanê ye. 17 sal in li Nimsayê dimîne. Heft sal in Rêber ev xwaringeh li gundê Bischofshofen ser bi herêma Salzburg a Nimsayê vekiriye. Bi şîraketiya li gel malbateke din a Kurd û niha li gel xwişk, bira, pismam û zavayê xwe tê de kar dikin. Ez nêzîka heft salê me ez li vî gundî dimênim li Nemsa. Ez li vê derê birayê xwe dişixulim. Ev nêzîka pênc salê me em li vê metamê ne û berî wê yekem metameke me yê dî li bajarekî dî jî hebû û min li Sûrî jî min edeb îngilîzî dixwend li Camea Ximsê. Ez sala çara bûm. Îro me dev jê qira ji ber herbê û hatine vê derê. Li vê derê min û birayê xwe me got em ê ji xwe re bi hevdû re em ê şixulekî bikin. Wek koçber rêber gelekî zehmetî di destpêkê de dîtibûn. Hikûmeta xwecihî ya vî gundî alîkariya wî kiribû, lewra ew jî niha alîkariya koçberên Kurd û her wiha yên Ukraynî jî dike. Û me beriya şeş sala me biryar da em Xwaringehkê tev li hev em li vê derê vî bajarî vekin û me ev xwaringeh dest pê kir me çê kir û em tê de bi ser ketin bi rastî jî em bi ser ketin û gelek gelek me tiştê baş ehlê bajar ji xwedanê vî welatî me arîkarî girt arîkariya me kirin bi rastî geleka û yek jê şaredariya bajar gelekî pişta me girt. Û Futbol Ferayna vî bajarî. Em jî bûne sponsorê wê û em di vê yekê de me gavine gelek baş avêtin û em bi ser ketin. Bi hevahengî li gel şaredarî, tîma futbolê ya gund, her wiha kompaniyeke otomobîlan rêber ev aheng li xwaringeha xwe saz kiriye da ku dahata wê wek alîkarî bide 30 malbatên koçberên Ukraynî ku piştî şerê Ukraynayê koçberî vî gundî bûne. Mihemed Îbrahîm, Rûdaw. Azad Berekat ev dîmen ji me re rê kirine şandine û bi xwe jî xelkê Tirbespiyê mala te ava be azad bû. Hemû kesên ku bi vî awahî li gel Rûdawê kar dikin destê wan yek bi yek sax be bi rastî em dibêjin yanî her yek ji we li cihê xwe bibe peyamnêrê Rûdawê baş e hûn gotina me li erdê naxînin bi rastî jî hûn temaşevanên Rûdawê gelekî alîkariya me dikin. Destê we sax be.